Ev berlemanterê berlemantoya rejêma Sûriyê kesê ku dirêjtirîn dem di berlemantoya Sûriyê de cih girtibû ku ji sala 1954 an û heta sala 2009 an endamê perlemantoyê bû. Niha yek ji kurên wî perlemantoyê rejêmê ji aliyê PYDê ve hatiye danîn da ku bajarê Minbic birêve bibe û serokatiya Encumena Xwecihî ya Sivîlan ya bajêr radestî wî hatiye kirin. Hevserokê Encumena Bajarê Minbic ku PYDê destnîşan kiriye Faroq Diyab El-Maşî ku kurê perlemantoyê rejêma Be'es e beriya çend rojan ew post wergirt û li gor hin agahiyan bûye cihê nerazîbûna xelkê wê bajarê. Birayê hevserokê Encumena Minbic ya ku PYDê destnîşan kirî heta beriya çend mehan jî endamê perlemantoya Sûriyê bû û bergirî di ber rejêma Esed de bi kuştina xelkê sivîl dikir. Ji aliyê xwe ve çekdarên PYDê di daxuyaniyekî de ragihand ku wan hêzên xwe ji devera Rojavayê Feratê vekşandiye û bajarê Minbic radestî encumenekî xwecihî sivîlan kiriye. Birayê Faroq Diyab El-Maşî hevserokê Encumena Minbic yê bi navê Mihemed Xêr Diyab El-Maşî ji sala 2012 an û heta hilbijartinên Berlemantoya Sûriyê yên 2016 an endamê Perlemantoya rejêmê bû ku di wî demî de bajarê Minbic çendîn car ji aliyê rejêmê ve hat bombebarankirin. Biraziyekî hevserokê Encumena Minbic yê ku PYDê destnîşan kirî di sala 2012 an û ji ber ku alîgirê rejêma Be'es bû li ser destê opozisyona Sûrî hate kuştin ku ew jî navê wî Diyab El-Maşî bû. Diyab El-Maşî bavê Faroq hevserokê Encumena Xwecihî ya Minbic 16 kur û hejmarek keç hene û hemû alîgirên rejêma Be'es in. Keçeke wî beşdarî programeke televîzyonî ya rejêma Esed bû û bi eşkere piştgiriya malbata xwe ji bo desthilata Esed nîşan dide. لأنه السيد الرئيس هو إنسان شريف وإنسان نزيه وإنسان مثال لكل العرب. Malbata Diyab El-Maşî yek ji malbatên devera Minbic e û ji hoza Bobenan e û tê naskirin bi girêdana wî ya zêde bi rejêma Be'es ya Sûrî ve. Vekşandina PYDê ji çekdarên xwe ji bajarê Minbic û radestkirina wê ji bo malbata alîgirên rejêma Esed dihêle ku çendîn pirs werin holê. Gelo ji ber çi PYDê şerê Minbicê kir, ji bo kê bi sedan ciwanên Kurd li ser Minbicê hat kuştin, gelo malbata Diyab El-Maşî wê Minbic vegerînin di bin desthilata Esed de yan jî wê Esed bi PYDê biguhere?